statuya hiqûqî û siyasî divê, cahît kirkaza. Divan mehên dawîn de nîqaşên li ser pêvajoya aştiya û demokrasiyê gelek in. Bi taybetî jî li ser bêdengbûna Erdogan û desthilatdariyê û ji bo derxistina zagonên pêwistiyên pêvajoyê bêewildana meclîsê mijara nîqaşê ye. Berî gotara Bahçeli ya li Rojnameya Türkgûnê li nav Kurdan jî li hêlekê hêvî li hêla din jî metirsiyên mezin hebûn, bêka vê carê gaveke ciddî, dilsoz û encamgir bê avêtin an neyê avêtin. Lê piştî weşandina gotara wî gelek pirs û rexneyên tund ên wekî ma di vê pêvajoyê de bi rastî armanca çareseriyê heye an jî tenê armanc tasfiyekirine derketin. Bahçeli di gotara xwe de ji bo brêz Ocalan tenê statuya civakî û roleke demkî ya teknikî ya wekî koordînator pêşniyar dike. Ew dibêje ku Ocalan dikare bandora xwe li fesehkirina PKK bike. Lê ev statu serokatiya siyasî, temsiliyeta neteweyî û parastina mafên gelê Kurd nagire nav xwe. Ango serokê gelê Kurd tenê wekî amûrekê demkî ya teknikî dê dîtin. Ev nêzîkatî di serî de bê rêzdariyeke mezin e. Hem li hemberî brêz Ocalan û hem jî li hemberî bi milyonan Kurdan ên ku bi salan e li dora paradigma û têkoşîna wî kombûne. Gotina pêşiyan a Kurdî dibêje, di dil de çi hebe ziman wî dibêje. Zimanê ku dewlet û Bahçelî niha bikartînin, mixabin hîn jî zimanê kevin îkîmkirin û bêrêzdarkirinê ye. Gotineke din jî dibêje destpêka kar nîvê kar e. Eger di destpêka vê pêvajoyê de zimanê rêzdarî, wekîbî û naskirinê neyê bikar anîn, zehmetek ku ev pêvajo ji bo meseleya Kurdî bibe bersif. Mînakên cîhanê vê rastiyê gelekî zelal nîşan didin. Nelson Mandela di pêvajoya aştiya Afrikaya Başûr de ne wekî koordînatorek demkî, lê wekî serokê meşrûyê gelê xwe hate pejirandin. Di aştiya Bakurê Îrlandayê de serokên sinfeyên wekî temsîlkarên siyasî gel hatin naskirin. Li Kolombiyayê jî serokên farcê wekî aliyên siyasî yên meşrû hatin dîtin. Gava serokên gel bi rêzdarî û statuya xwe ya siyasî bên nasîn, pêvajo dikare bi ser bikeve. Lê gava serokên gel wekî pêwireke teknîkê bê bikar anîn, ew dem li hember pêvajoyê bi tenê bêbawerî zêde dibe. Tevgera azad û siyaseta demokratîk her tim bi ısrar dibêjin ku çareseriya rastîn tenê bi naskirina mafên demokratîk ên gelê Kurd, birakirina tecrîdê û bi rêzdariya li hember Ocalan pêkan e. Nêzîkatiya ku tenê statuya civakî ya demkî pêşniyar dike, ne tenê bi dîroka têkoşîna Kurdan re nakoke. Lê di heman demê de bersiveke têr nade armanca aştiyamayîn de jî. Gotineke pêşiyan a din dibêje gotinên baş derî vedikin, gotinên xerab derî dikirin. Niha deriyê pêvajoyê hatiye vekirin, lê eger zimanê desthilatdariyê bi vî awayî bê rêzdar û kêmker bimîne, wê ev vebûna derî bê wate û bê encam bimîne. Mînaka têkoşîna tevgera siyasî ya Kurdî gelekî watedar e. Tevgera siyasî ya Kurdî bi salan e li dor paradigmaya azadî, aştî û wekêviyê kombûye. Bi pêşengên xwe re yekin û di şert û mercên herî zehmet de jî rêxistindirina xwe didomînin. Ev hewl nîşan dide ku gava gel bi pêşeng û serokatiya xwe re di nav yekîtî û rêxistinkirineke azad debe, dikare li hember hemû polîtikayên înkar û tasfiyeyê raweste û dwarê siyasî, civakî û çandî de bi hêz bimîne. Ji bo ku ev pêvajo bi ser bikeve, divê di serî de tecrîda li ser Îmraliyê were rakirin, statuya siyasî û hiqûqî ya Ocalan were pejirandin û Ocalan wekî serokê gelê Kurd were nasîn û bi zimaneke rêzdar wekî wî bibînin. Tenê bi vî rengî dikare were gotin ku em ber bi aştiya rastîn vediçin. Ev pêvajo dikare bibe derfetek dîrokî, lê bi şertê ku ji bo brêz Ocalan ne statuya teknikî û demkî, statuya hiqûqî û siyasî were nasîn. Bi armanca aştî, bi rêbaza demokrasiyê, bi helwesta wekîvî û zimanekî durust were meşandin.